Belê ême wek Encûmena Niştimanî Kurdî, wek Partiya Azadî di hundirê vê encûmenê de me alîkarî baş kir di Peymana Hewlêrê de ji bo yekîtiya nerînên Kurdî, ji bo yekbûn, xurtbûnekê bide encûmena me bi alîkî û Di alîkî din jî ew peymana di navbera her du encûmena de yekbûna Kurdan bû. Vêna demekê xwar lê mixabin ev îtîfaqî xuya bû yenî ne li gorî tê xwestin dimeşiya û terefekî xwedî xurttir ser erdê yan bi alî karîkê rejîm hebûna wî û hêza xwe xurttir kir. Ji bo vê jî Ji hev diket ev îtîfaqî û pêk nedihat û terefekî îstîsar dikir, terefekî xwe dît xurttir, terefekî didît encûmen ne sazkar e û her musaheme jî dikir di vê nesazkariyê de di riya hinek partî, partî di hundirê vê encûmenê de piştgiriya wana dikirin. Her du meclisê ku hatine avakirin di Rojavayê Kurdistanê de her kê beşekî ji miletê Kurd digirê nav xwe û beşek jî ji milet derveyî bi her du meclisa maye heyirî wara. Meclisa Wetanê Kurdê ya ku hatiye avakirin ji 16 hizba û gelek tensîqiya de di nav xwe bi xwe de mişkilê wan hene derecayekî ye. Di nav wa û Meclis Xerbê Kurdistan jî mişkilê xwe hene. Yanî nêrînekî siyasî bi sala dirêjî hev tenaquda nav ehzabê kurdî de gihandina roja îro. Kurdistan Berzencî ji Tevgera Kurdistana Sûriyê beşê jinê. Weke ku em dibînin niha kê xîlafatê ku di qeba her du meclisa de çêdibe taban ev tiştekî şerm e ji me re. Me nexwestin bigihîne vê derecê. Bes em dibêjin ino ji ji dervî her du meclisa ev tişt çêdibin. Daxwaziya me heye ino meclis her du meclis li hev dûr in xîlafatê xwe rajinê. Hemû ji bo çi? Ji bo qediya me yê kurdî bi ser kevê. Bi rastî sedemên van pirsgirêkek di nav her du encûmanên kurdî de çêdibin û destaya bilind beşek mezin heye, beşek heye ji destaya bilind ew di hekimê bi her tiştî dike, her tiştî bi navê destaya bilind dike bê gil destaya bilind jî vegere û bê gil hevalê xwe yê encûmanê vegere, encûmana kurdî girtinê dike. Ev her tiştî bi halê xwe dike. Ev yek ji sibabê ke encûmana kurdî û encûmana rojava hev nakin. Ez dibêjim di bankê de ki do birayê hebin yek bişuxile yek neşuxile ê bişuxile jî wê teamulê birayê xwe rikê ne weke ê dî bê. Meclisa Meclis Wetanî Kurdî jî hicetê têne dibêje nehêlê bişuxilin. Ez dibêjim meclis ti gav navêtin ki bikaribe şuxulkî bi ra bikê û Meclis Xerbî Kurdistan dibîne ke tenê şuxulê gihaye dereceke weke ke xurûrê pê çêbûbe ginema mecalê jî tê êdî. Hêviya min e ku her du meclis bibine yek û meşakilê xwe bidine alî û karekî ji vî wela ji vî miletî re bikin û ev milet gelekî şerpirze bûye. Em ji her du encûmena hêvî dikin ku yekîtiya xwe çê bikin, ji ber yekîtiya wa quwet ji wa re ye û quwet ji me re ye. Kengî partiyê me yekîtiya xwe çêkirin ez di baweriya min de Xortê me, miletê me amadeyî ji yekîtiyê re û destê xwe bidin wa û bi wilo em azad dibin û em xilas bin.